Pêxemberîtî tê cîh. Gava ku em belgeyan parve dikin ku Îsa Mesîh Kurê Xwedê ye, divê em amade bin ku li ser rûyê erdê jiyanek gelek pêxembertiyên Peymana Kevin bi cih tîne binirxîne. Ev rege ji nivîsên Yuhenna û nîşankirina wî yê bi sînor derbarê pêxembertiya Îsa Mesîh ya bi cih bûye hatiye. Ev beş em ê di Încîla Yuhenna 19, 35 yê ku vêya dît şahdayiyê kir û şahdayiya wî rast e û bona ku bawer bikin ew bi xwe dizane ku wî rastî ye gotiye. Di vê beşê de Yuhenna li ser xwe diaxive Ji ber ku ew li rexa xaçê sekinî bû, wek me gotiye. Şahdayiya wî rast e. Wî di vir de cînavka ne diyar bi kar aniye. Lê ger em wê bikin kesane Yuhenna bi hêsanî dibêje ku şahdayiya min rast e. Ew dizane, mebesta Yuhenna dizane ku ew rastiyê dibêje. Temam dike û dibêje ku ev bû temamkirina pirtûkê. Û di vir de Yuhenna qala pêxembertiyek Peymana Kevin de kiriye. Behsa pêxembertiyên yekem em ê di Zebûr 34, 20 de bibînin. Tu hestiyekî wî naşikê. Gava ku Yuhenna li rexê xaçê sekinî bû, wî dît ku tîr li milê wî xist. Dema Yuhenna ew dîmen dît, ew dîmen bû temamkirina pêxembertiyê. Yuhenna pêxembertiyek din dît ku tê cih nivîsî û got, Dê li zilamê ku bedena wî qul kirine binêrin. Ev pêxemberîtî di nivîsên Zekeriya 12, 10 de bibînin. Dema Yuhenna li derdora xwe nihêrt, dît ku leşgerên Romê li zilamê bedena wî qul kirine dinihêrîn. Ev di pêxemberîtî berê bi sedsalan hatine bicihkirin. Û ev çîrok regezek dide me ku em bi hemû pêxembertiyên ku derbarê Îsa Mesîh de hatine bi cih kirin. Hin kes hene dibêjin gelek pêxemberîtî wek hev in. Lê gotinek Yuhennayê bi nirx di nivîsa 5 de gava Îsa Mesîh ji rêberên olî re dibêje, Hûn lêkolînê li nivîsên pîroz dikin, ji ber ku hûn dibêjin qey jiyana we ya ebedîn di dawiyê de ye. Yên ku ji bo min şahdeyiyê dikin jî ew in. Ev nivîs ji me re bêtir şîrove dike ku em pirtûka pîroz fêm bikin û bixwînin. Lê pirtûka pîroz ne tenê jiyanê diafirîne. Pirtûka pîroz behsa Îsa Mesîh dike ku ew jiyanê dide. Bawerî û qebûlkirina me ji Îsa Mesîh re jiyana ebedîn dide me. Pirtûka pîroz behsa Îsa dike ku em zêdetir bi wî bawer bikin û qebûl bikin. Ka em vegerin wan heşt pêxembertiyan. Wek Mîka 5, 2. Û tu ya Beytlehmê Efrata bona ku di nava hezarên Cihûdan de biçûk bûye, zilamê ku bona min bibe serwerê Îsraîlê dê ji te derkeve. Derketina wî ji demên kevin ji rojên berê ye. Ka em binêrin ku derbarê vê mijarê de di Peymana Nû de çi hatiye nivîsandin. Metta 2, 1 dibêje, Niha gava Îsa li Beytlehmê, Cihûstanê, di rojên qiraltiya Hêrodos de welidî, avayî strêknas ji rojhilatê ve hatin Orşelîmê, ew bi sedsalan e. Nimûne qirkirina Hêrodês Yêremya 31, 15, Xudan wisa dibêje, Li Ramayê dengek tê bihîstin, fîxan û giriyê bi êş, Rahêl bona zarokên xwe digiriya. Bona zarokên xwe xemrevîniyê naxwaze, ji ber ku ew nînin. Ka di Metta de çi hatiye nivîsandin? Mebest Hêrodês e, hemû kirin ku li Beytlehmê û hemû sînorên bûn ji du salî û biçûktir kuştin. Metta pêxembertiya ku di pirtûka Yêremya de hatî nivîsandin, ku Yêremya gelek sedsalan beriya pêkanîna wê pêxembertî kiriye. Nimûne pêxembertiya Yuhennayê îmatkar. Dengê çirûskê li çolê riya Xwedan amade bikin. Di riya Xwedayê me de baz bidin. Îşaya pêxember yê ku van peyvan nivîsiye, ev di beşa çêlî de em ê di Încîla Metta beşa 3 de bibînin. Di wan rojên de Yuhennayê îmetkar li çolê Cihûstanê mizgînî dida. Pêxembertiyek. Ku bi sedsalan beriya ku ew pêk were hatiye nivîsandin. Pêxembertiya çaremîn a li ser siwarbûna kerê di pirtûka Zekeriya beşa neh de tê dîtin. A vay qiralê te bi dadî ye û xelaskar e, dilnizim e û li ser kerekî belê li ser dahişekê kerekî siwar bûye û ji te re tê. Di peymana nû de li ser vê mijarê çi hatî tomarkirin? Încîl Lûqa beşa 19 35 Dahişikê anîne cem Îsa û wan kincên xwe danîn ser dahişikê û li ser wê siwar kirin. Pêxembertiya pêncemîn a di derbarê vejînê de, di Zebûr 16 10 de em ê bibînin. Ji ber ku tu min terkî qebrê nakî, tu destûr nade ku qûlê te jî dilsoz birize. Ew qala kê dike? Pêxembertiya Îsa Mesîh di Peymana Nû de di karên ofendiyan beşa du 31 de tê dîtin. Ji berê ve dît û bi gotina Ew ne li warê miriyan ve hate berdan ne jî bedena wî rizandinê dît di derheqê vejîna Mesîh de got. Axaftina li ser nivîskarê Zebûr 16 wî ne giyanê xwe di kortalê de hişt ne jî laşê wî gendelî dît. Dîsa ev pêxemberîtî bi sedan sala berê ku ew biqede hate nivîsandin. Pêxemberiya şeşan pir xweş e. Ew qala sê zîv dike. Ew di pirtûka Zekeriya tê dîtin. 11 12 ji wan re gotin, Ger di çavên we de qenc be, mîşeya min bidin û ger ne qenc be, dev jê berdin. Wekî meşeya min be 30 parîk zîv wezinandin. Ev pêxembertî berî bi salan berî ku biqede hatiye nivîsandin. Em ê di Metta 26, 15 de bibînin. Û got, Ger ez wî bidim destê we, hûn ê çi bidin min? Wan jî sizî jê re soz dan ku bidin wî. Ev gotina Cihûdayê Îsxeryotî ye. Wan 30 parîk zîv dan wî. Pêxembertiyên heftan a di derbarê lêxistina laşê wî de di Zekeriya beşa 12, 10 de tê dîtin. Li zilamê ku bedena wî qul kirine dinêrin û di Încîla Yuhena 19 em ê heman mijarê bixwînin. Lê belê yekî ji leşkeran bi rimê tenişta wî qul kir û hema xwîn û av herikî. Pêxembertiya heştan di Zebûr 22, 8 de hejdan de derbarê parçkirina cilên wî de dibêje, Kincên min di nava hev de par dikin û bona kirasê min jî vêjayê davêjin. Ev mijar di Încîla Yuhena 19 de hatiye tomarkirin. Yuhena li rexê xaçê bû û hemî dîmen dît û nivîsand û got, Kincên wî girtin û kirin çar par ku ji her leşkerekî re parek bikeve. Kirasê wî jî girtin, kirasê qumaşek seranser bê dirûtin bû. Wan jî ji hev re gotin, Em vêya neçirînin lê belê em bi wê vejayê bavêjin ka hele ew ê bibe ya kê. Li vir heşt pêxembertî hene û gelekên din jî hene. Pirsa ku tê hişê me ev e, dibe ku ev mijar bi tesadufî çi bûye? Bersiva ku statîkzan dide me ev e ku îhtîmala ku heşt pêxemberîtî bi şens werin cîh yek û 10 binêrin. 17. Di vir de em ê bibînin ku çawa pêxemberîtî pir girîng in. Ev îspas dike ku Îsa Mesîh hemû tiştê derbarê xwe de gotiye rast e. Pêxemberên Peymana Kevin ku ji hêla Ruhê Pîroz ve hatine ajotin, gelek pêxemberîtî li ser bûyerên di jiyana Mesîh de nivîsandine ku hemû jî bi hûrgulî pêk hatine. Pirsa me ji bo lênerînî û pêkkaranînê ev e. Tevî ku ev celeb belgeyên berçav hene, çima ewqas mirov yên ne bawermend vê belgeyê paşguh dikin? Ya yekem, gelek kes hene ew bi vê mijarê nizanin. Ew bi van agahiyan nizanin ji ber vê yekê di danûstandina mirova re dijwariyek mezin e. Yuhena tomarkirina van bûyeran de ew dixwaze ku em bizanibin ku ev pêxemberîtî hatine cih. Ev di derbarê beşdarbûna de ramanek pir girîng dide me û çawa ku em bikarin pêxembertiyek ku hatiye cih parve bikin. Lê hin mirov hene bi çîroka Îsa Mesîh bawer dikin û wê cidî digirin. Lê ne tenê tiştên bingehîn ên wekî vejînê. Pirtûkek bi navê Kê Kevir Qereşandiye ya Frank Morrison. nivîsandiye heye. Ew hewl dide ku îspat bike ku çîroka vejînê ne rast e. Ew rêberê olî yê xiristiyan bû lê ji vejînê bawer nedikir. Lê ew lêgerînek derbarê vê mijarê de kir, karî ku bersîfa vê pirsê kevir kê qerişandiye bide. Ew destnîşan kir ku ev mucîzeyek bû û îsbat kir ku vejîn bi rastî çêbûye. Dema em bigerin Xwedê, Xwedê nîşanî me dide. CS. Lewis ew mirovekî ateîst bû, rastiya hebûna Xwedê red dike. Lê bi lêgerîn xwendina bi dilekî vekirî bû yek ji mezintirîn ateîstên nûjenker di cîhana me de û nivîsandina wî heya niha ew ji mirovan re wekî belge tê bikaranîn ku Îsa Mesîh Xwedê ye. Û di dawiyê de divê em tiştên ku Pawlos gotî qebûl bikin ew jî. Kesek nikare bibêje ku Îsa Xwedan e. Xeynî Ruhê Pîroz, Xwedê dixwaze hemî van agahiyan û danahiyên ku di Peymana Kevn û Peymana Nû de hatiye tomarkirin bi kar bîne. Ji bo ku ji me re eşkere bike ku Îsa Mesîh bi rastî Kurê Xwedê ye û Xilaskarê dinyayê ye.